Bi piştevaniya asîmanî ya Hêza Hevpeymaniya Navnetewî ye, Hêzên Sûriya Demokratîk îro operasyona rizgarkirina bajarê Reqa paytexta rêxistina terorîst a DAIŞ'ê li Sûriyê, bêy beşdarbûna Tirkiyê dest pê kirin. Rayedarên hêzên demokratîk dane zanîn ku amadekariyên wan bi dawî bûne û çekên Amerîkî yên giran û sivik jî îro gihane balafirxaneya Kobanî bi riya firokeyên barkirî yên Amerîka. Her wisa di qonaxa yekemîn de ji operasyona rizgarkirinê, Dê Hêzên Sûriya Demokratîk li gel şervanên êlên Ereb yên herêmê, çeteyên DAIŞ'ê li Reqa dorpêç bikin û berdin wan li gundewarê bajêr. Her wisa xetên berevaniyê yên pêşî jî bişkînin. Fermandarên HSD ji eniya Reqayê ragihandin ku şervanên wan dê ji sê aliyan ve ji aliyê Eyn Îsa, Bendava Tişrîn û Rojhelatî Hesekê ve êrîşî rêxistina DAIŞ'ê li Reqayê bikin. Û piştre ber bi navenda bajêr ve pêş ve biçin. Her wisa dê di vê operasyonê de bi tenê du hêzên sereke beşdar bin û ew Yekîneyên Parastina Gel YPG di bin siya Hêzên Sûriya Demokratîk de û lîwayên êlên Ereb yên herêmê. Û li gorî rayedarên HSD, Tirkî û Mertala Ferat beşdarî vî şerî nabin. Lê li aliyekî din serbazekî Kurd di nav çekdarên Mertala Ferat de ji Orient News re eşkere kir ku texmîn heye bi destpêka operasyona Reqa, Mertala Ferat wekî bersivekê li ser dûrxistina wê ji operasyonê, êrîşî bajarê Babê yê di dest hêzên demokratîk de li bakurê gundewarê Helebê bikin.